Endama Desteya Hevserokatiya Partiya Yekîtiya Demokratîk, PYD, Hediye Yûsif tevlî bernameya televizyona me ya Jin Aktuel bû û derbarê pradîgmaya Rêber Apo û şoreşa 19 Tîrmehê ya Rojavayê Kurdistanê de axivî. Hediye Yûsif diyar kir ku şoreşa Rojava li ser hîmê hebûna Rêber Apo li Rojavayê Kurdistanê ava bûye. Her wiha da diyarkirin ku şoreşa Rojava gerdonî bû û li tevahî gerdûnê belav bûye û bû şoreşa yekem ku modêla xwe ya xweseriya demokratîk li tevahî gerdonê belav kir. Jî tarîxekî dirêj ku li hember rejîma Baas di nava têkoşînekî gelekî mezin de bû. Bi sedan, bi hezaran însanên me di zindana di bin îşkencê de bûn. Wek dibêje felsefeya neteweya demokratîk wekî felsefeyekî ku me sîstema rêvebiriya xweser 2014 de li ser hêmanê wî ya me de ava kirin. Rastiya DAIŞ re şerê ku di Rojava de hate kirin hêdî şoreşa Rojavayê Kurdistanê xwe gerdûnî kir. Ji ber ku bo xwediyê rayekî giştî êdî her kes çavê wan ket ser Rojavayên Kurdistanê şerê ku li vê derê çêdibe. Sîstema ku di nava şer de xwe bi rê ve dibe. Ev ya pir girîng e. Yanî îrade, bawerî, xwe rêxistinkirin, pirsgirêkê xwe çareserkirin. Tekoşîna Rêber Apo ya 20 sala di Rojavayê Kurdistanê û Sûriyeyê giştî de rastiya gelê ku hêdî baweriya xwe bi xwe tune bû da ava kirin. Di şoreşa Rojavayê Kurdistanê de rengê jinê bêguman rengê herî ku teyîsî û dengê wê olan da. Em dikarin viya bêjine bi rehetî. Ji ber ku di tevgera azadiya gelê Kurd de jin hêmanekî herî sereke yê azadiyê û ê demokrasiyê civakî û diplomasî û siyasî û hemî rehendan de jin bû xwedî rolekî aktîf di heman wextê de jî wekheviya jinê bi zilam re ku di hemû mekanîzmeyên qerar de cî bigire ser esasê sîstema hevserokatiyê û rêjeya 50%.